Ji bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal. Em nuhu bi niyet çiyê Cûdî Mirada ne, nêvbenga Cizîra Botan û Silopya Rengîn ber ava Nêrdûş in. Em ê biçin gundê Xezoyê. Ser rê jî me aşî yê teînê dît, me got çend nêrîn û gotinên birayê xwe em ê vê de bisînin. Belê kerenkê em hev re herin aşê teînê û em gotinên wan bisînin mêvanên hêja û delal. Doyê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê me Emîna ye. Doyê Emîna tu ser çava hatî aşê te eynê? Tu ji kî miletê yî? Xweda ez tayî me. Miletê tawa me. Ev aşê me ye. Em ji xwe re kunciya li kirî, ez û zarokên xwe ez pîlkî em ji xwe re lênî li hêrîlkî teîn firoşî. Îdara me pêl bi. Dayika hêja Tu ji kî gundê Tayanê yê vêdê? Ez ji Xezayê me. Belê. Ser çava. Ka bêca heçî teînê hin hevalên me, dayikên me dixwin bes nizanin teîn çawa çêdibe. Çêkirina teînê tu ji me re bijî çawa çêdibe heçî me temaşe bike dayika Emîna teîn çawa çêdibe mo va qunciya hilanîna wê, çandina wê tu werî ji me re sêrî de bijî heta bê ber aşê teînê Em gelek keyfxweş î. Xwedê hem kuncgal çînî. Belê. Ovildin. Li bi wextê durîna wal durî. Ê ni zeviyê. Kingê dêş û li werîni û hem kunciyên xwe ralkî li bî mal. Belê. Em ji xwe ralkî li avê de û em li kutî, em li şûyî zalkî lênî telkî teîn. Û hem ji xwe re vê calkî li qûmga de li firoşî. Çêkirina wê zehmet e, ne zehmet e? Xwedê çêkirina wê gelek zehmet e. Ere welleh. Ma ne ha tu bînî li va kunciyê çiqa hûr e. Gelek zehmet e. Heta monê va vê de bişû, veşû, paqij ki, malêz ki zehmet e. Ev te xwe çandine ne weye? Xwedê me kirîne. Bes vê de diçînin yanî xezayê va de kunciya diçînin yanî. Gunda li çîni me îsal neçandîne em ji xwe re li kirî û hem holê çêlkî. Nifş û nifş li kirî lênî çêlkî ji xwe re li firoşî. Lê gelek zehmet e. Erê xwedê zehmetiya ya gel hey. Heta vê xwarinê zehmetê wê keda wê gelê çêdibe. Erê xwedê zehmetê wê gelg e. Hin qewî zehmetê wê hey. Heta vê xwarinê bo teîn xel bixwe. Belê rast e. Remezan jî nîjîng nîzîng dibe ev ve çilê konûne ve çilê konûnê jî hemû bije xilos bî. Bije çavê te li meha Remezanê. Remezanê barekî hemî kes miletên Paşî vê bixwe em pêti teînê dixwin deqe ne pî birçî nebe. Rastî xwedê ez dixwe çi bixwe ez birçî dibi. Lê ne welya. Hey bo Ramazanê pitir el çi. Pêtir çi ne? Erê xwedê pitir el çi. Tu vê re nagê. Bije kêlû çiqas e em bijî bo? Kêlû sih û heft û nîvan e. Sih û heft milyon û nîv. Belê. Maşallah tu 500 hezar jî dexî ser. Wan nexwe bila 40 be an sih û pênc be vê çûla xwedê. Du milyonê we aniye ser te de vaniye te sewa de biçe te çawa perê xwe hîr bikî. No wer bêje vêca no erzantir be ez nizanim em li bê so heft û nîvan e. Ev çi kuçe ev holî ev sîlber e çi ye holî noşa tu ser diqelînî. Kuçê mermer e. Belê. Hîç noşkê ne weye holî. Xwedê carna derz li kevinê li şikê. Erê xwedê em dergê şilkî em hini dîlênî lêl dî. Em holê herifînî heriya xwe nî çêlkî nihilkî ve lêl dî. Zehmetê wê hin qewî heye Xwedê. Tu sax bî, spasiya te dike, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, Xwedê quwetê bide te. Çava hatî, sed car xêr û silamet. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Hesen e. Ez qezayê Sekêne, ez tayî me. Belê. Ser xêrê bi oşê te ev oşê he ev nêrîne he ev fikre he kê got te te çawa zanî tu holî bifikirî oşê te eynê nêvenga Cizîra Botan û Silopya Rengîn de berava Nêrdûş tu çêkî ser vê rê û rêwbara Îpek Yolê yanî ev rê kê nîşa te kir? Belê. Ev îşê he min kiçika xwe de hinê kirêbî. Wextê ez dorê 17, 18 sal, 20 salî me ev îş kirêbî. Vêca malûme min jê fêmil kir, aragê me dev jê berdayîbî nebî. Va salên paşî ez du sê cara çû va aşên dî me ji xwe re teîn çêkir, dîsa ket aqilê min de ve û hema welê dilê min çûyê, min rabî li vê derê ev îşe vekir, çêkir. Xaliyê min jî hebî alîkariya min kir, ew jî bî şirîkê min û me alî êk du kir û me ji xwe re li vê derê ev çêkir û danî vê derê em ê şixulînî. Xwedê quwetê bide ser xêrê bi sed cara. Xwedê ji te razî be rehmet dê bavên te ser çavatî xêr û selamet. Bawer bike birayê Hesen teîn oşê teînê oşê ovê bişixule şiyê ceylanê şiyê elektrîkê gelî gelî xweştir e toma wê xwarina wê gelî cide û gelî ferqlî ye çunku pîşiya niho 40 sal e em jî geliyê nihiyê bî oşê me hebî. Ez ji wê de dizanim. Dema min oşê te dît bîro min oşê geliyê nihiyê hat. Vêca dema mû dibîne em ê niho tam jî bikî teîna te ka çi tam jî tê? Belê, xwedê mehlûm e ev sîstema pêşan û 200 300 sala ye ya berê ya kevn e. Hemî tiştê wê yê doxal e, beroş, av, agir, kuncî hemî tu tiştê hirdewê de tê de nîne. Ji va tiştên dî te xwendiyên elektrîkê û ev kuncên îthal û ev ji hemiya xweştir e û çêtir e. Belê mila jî gelo tercîha wê dike yan tişkî baş e. Birayê me em ê niho teîna xwe jî bixwî ça xwe jî me ser pela çêkiriye mêvanên hêja ser pelên darên gewber yên çiyayê Cûdiyê Mirada ev e ev ê diyê me jî hat. Mêvanên hêja ne hewce em bijî ka herin taştê ka çi bînin em bixwe ev em ê ber şirga wê dagirî. Temaşevanên hêja ez ê ji ber hewe hemîşka va tam bikim. Ka ev me 40 deqîqe em vê di reklamê birayê Hesen û Oşîr dikî. Ka waya ev teîn holî xweş e an ne xweş e? Temaşevanên hêja bawer bike hî germ e. Nigo ji oşî derkeve Tom û Holî xweş, xwezayî, kunciyên gundê Xezoyê. Bawer bike ez yekemîn pîşiyan hû pênc sala oşiyê fila hebî Zoxo. Oşê wî min welî teînoyê xweş dît û nîgoyê te min dît. Maşallah ji Xwedê re çiqa xweş e û gelê gelê xweş e. Vêca teîna îro hûn çêtî hemî çikê bidin me em ê ji xwe re bibîn. Em nadîn tu kesê. Perên me bidin me em ê dî ew e. Hûn deyn nadî. Em ê bibî ser navê Xulanê yaz bikin. Hema kûrgeh ev e. Na Xwedê em kefîla qebîl nakî birayê ezîz. Hûn Xulanê kefîlê min qebîl nakî. Çend kîlo bibe em ê dî ew e. Mala te ava rehmet dê bavên te ser çava hatî xêr û silamet hatî Xwedê şeva razî be. Belê temaşevanên hêja oşê teînê hemî Me ji hewe re got, Bawer im dilê hewe hemî temaşevanê heve îşela bibe nasîbê hewe ev teîna doxal û xweş hûn hemî bi ber sifra hewe hemîçka ji ber hewe hemîçka ve jî min xwe mêvanên hêjayî bername dewam e çend gotinên dî em ê ji gundê Xezayê nêrîna gel bisînin. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Serwet Qaraqan e. Ez ji Xezayê Rûnê. Serçava. Serçav sax be. Aborî heve vê gundê Xezayê de ser çi ye? Aboriyê me ser tarim e, çiftçîtiya milkî, em fisteqa çînin, em dexlê çînin, em cel çînin, pambîl çînin. Gundê me gundê Verîmlî ye, topraqê me Verîmlî ye. Nêva Cizîrê Silopye de pite nêzîkî Silopye. Geçiya me dî Êraq jî heye, em çi Êraqê jî. Îsal erd bereketa wê çawa bî? Te çi çandibî îsal? Îsal me fisteq çandibî, bereketa baş bî. Şikrê Xwedê verîma wî baş bî. Em jê memnûn bîn. Belê. Hûn çi û çi mo dikarin biçînin mesela vê de? Mesela îro em ê bi derên xerîb bijîn eksî 20 derece sar e. Maşallah vê de mûjiqey bihar e. Hingî xweş e. Û mo vê de çi biçînin em pêtir çêdibi yanî? Vê de pambî çêdibi, yer fisteqî çêdibin, misir çêdibi. Mevsîmê me gelek xweş in. Gura ve dê hindî mevsîmê milê me xweş in. Ji tarimê re elverîşlî ye. Tiştê em li Çînê bereketoyê heye. Em bi tarimê ve mijûlî. Ev e tiştê em li kê ev e. Gunde ev e. Serketin şeva re tu her dem xêr û xweşiyê de bî û tu gelek sax bî. Xwedê ji te razî be, rehmet li dêbavên te, spasiya hev. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez Hacî Seîd im. Hacî Seîd tu ji mal de nikarî derkevî tu holî mal de em gotinê te distînî. Nesaxiya heyî melûm e û em 65 î û em hînî ku ji mal derkevî û Ya saxe jî Yûsuf e ê xwe. Tu her dem mal dayê xwe her demê. Ew le got bişe ya saxe min mal de. Tu dernekevî baxçê xwe de jî hema le mal de dimînî. Xwe cana min derkevî normal e no derkevî baxçe deyê malê nî tune. Xwedê silametiye bide te tu her dem xwe aboriya te karê te tu çi karê dikî. Xwedê ez bêmiaş tu miaşê min jî nîne la zorgî me şixul me em jî me xwe êlkir mesle. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Em me meaşê dewletê jî nîne. Belê. Em nî got 65 eve qederê du sê roj giye. Belê. Em bê meaş. Pîşê nû hevî gundî de çi dikira, heve çi kar dikira? Dikî em ziraetê li çînî teke tu pêşiya pêşiya em koçer bî. Belê. Em çû Zozan, em çû heta Wanê, Şaxê, Şaxa Wanê. Hûn ji kî zûzana digerin wê de ya ji xeynî şaxa Wanê hûn diçin kî de şaxa Hekar ya bî ya Wanê bî? Heta Fereşînê, Çelebeş, Fereşînê, Duovê em çû wa zona gerayîn. Hingê xweş bî niho xweş e? Dij Mereş, nihoyî Mereş, hingê ji niho xweştir bî ji me û xwe re. Meze yaşê min re û koçeya me re hingê ji niho xweştir bî. Lê niho mehlî me nexweş e. Ji me re nexweş e. Çiqa ev bi hizûr nîne meze piştî hizûr ne bi nexweş. Güvenca mû nîne tu ca. Hema ji her tiştî ve nîne. Em nav meze ji derî her tiştî ve güvenca mû nîne mû hizûr nîne. Gund di qoçî ne nexweş e mesle. Ha xwedê ev tu dî bazê me hebî dewayên me hebî hemî çû. Me no erebe kayî zorgî me şixul me jî xwe yekî. Çi Iraq têm hala. Tu gelek sax bî, em spasiya te dikî, tu bînî xêr û xweşî de. Ser çavê me xêr û silamet serê me. Te pencereya xwe li me vekî, em niko vê mal de jî, ne deriyê xwe. Mal de min li hey dî ve. Eyvallah. Serê min jî ko kerem ke mal de tu bijî kerem ke jî em niko vê pencereyê re bê. Lazim e modê ê re bê, wane? Eyvallah, bê de. Wey hepsê te çêkiye maşallah, şebekên birayê min wey hepsê ye. Ji xwe eşîrî giran û dewlemend û misafirperwer in lê bes me pencerê re birayê xwe dît hema me vê derê axift me got gel temaşe bike tu gelê sax bî tu herdem xêr û xweşiyê de bî. Serê min ser çavê min û xirabê we xêr bi xwî firovînê jî bixwî kerem kin firovîn hozre min û hozre tu re kerem kin bixwin û ser çav bo serê min bî firovînê bixwî min dî ew e. Navê te bi xêr dixwe bidî naskirin. Navê me Elî ye, ez xezayî me û em vê di jiyana dike û em ba girêdayî Silopyanî û em ev gunde doyê 103 malanî, em hemî mirovê yekî, em hemî birê yekî û weydî jiyana me, aboriya me vî gunde dewam diket û geçîma me û tiştê me hemî baliyê Êraqê ye û heywan e û ziraet e û weydî ji baş hal bû. Maşallah vê de dera sê mete du mete berf hatiye vê de mûjiqey bihar e yanî xwe mewsîma vê de gelek xweş e jî ne we? Mewsîma Silopî ama gelek hûl ji xwe hûl e. Xweş e, sorî nîne. Wey heway bihar e. Wey di çi siqintiya vê de nîne. Tu xwe çi karê dikî tu çi nî? Xweda ez û xwe şofêr im. Min şofêr kir hûn xwedê ve arakê min da şofêrê jî berdayî. Ez Silopiya me yazîxana me heye. Barekî hema ya boş ew e te dev jî berdayî. Xwedê Teala qismeta xwe boş bide hemî şofêrên birayên me. Çi tama Iraqê jî nema ya ewilî. Çi karê nema. Ketiya dest destê diza de. Na ere wala. Ere xwedê hemaliya em ji we re likî. Çi kirî nema. Pere ji ber Iraqê namîn we ji berê. Xuda ma wele hema. Deblo serketin ji te re bira Xwedê quwetê bide tu gel sax bî. Serêm ser çava serê ma. Navê te bi xêr? Navê min Silêman e. Birayê Silêman tu gundê Xezayê de, binyayê çiyê Cûdiyê min re de, milyê Zaxoka Bahdîna. Jiyan çawa dimeşê? Xweş e, nexweş e? Îsal dinya pişkî hişkaye baran kêm hatiye. Îsal bihar bew zûl tê. Zemanê biharê ye, demê kezaxa daran e. Em hazirlixiyên biharê li darên xwe em li kezê xê em em ji wele şolê gundan e. Tu zanî gund çawa in? Îşê gundan em li kîn. Tu darên me li bînî me yên kezax tê me yên çêkîn. Maşallah tu tam zanî kezaxê. Mêwa me jî heye Misiriyê. Qunutên Misiriyê. Tu biharê em ê bankî te were mêwên me jî hûlê bikezîxe. Darên me jî hûlê çêke. Ez kezaxê zêde nizanim. Birader tam zane ez ji orî wî li kem olê em orî êkdûlkî kezaxê ew li kem. Bawer me got te were hema te xwe da paş bi ci te got ez nizanim. Ne min qes destê te de gozum. Pişkî çêlkî lê ez ne hostayê welê tu bêjî ez hostayî zana me welê çêke welê Ez ne wele hostayê tam heqîqî me. Yên zano zehftir in. Birayê min Silêman, goz û miqes destê te de. Hey te nezanî ev miqesê ne destê te de bûye. Ne nabêje ez tam nizanim lê ez taze nizanim yanî ez welê yemaneyên cameyên taze zi. Ca ev çi ge hûn çêtî? Ev mêwe ma danî ser tuyê mesela bila havînê nekeve erdê tiriyê wê taze çêbû. Yanî tiriyê li ser va kolga ji yê yanî yê li ser va dargên he ji yê kola wa tazete çêdibe. Çûk naxwe mesela Welê toma wî xweştir e li be, welê livga wî girtir e li be, tozetir e li be. Yên ser dar a. Eh yên ser dar yê mesela yê ne kole. Kole pişkî sih nade hemiyê, çiya tav nade hemiyê. Lê ev tav li de hemiyê yên vê tozetir çê li be. Wela rast e. Ê de baş e, Xwedê silametiyê bide te, Xwedê quwetê bide te, tu her hedem xêr û xweşiyê de bî. Yên ser çava hatî, xêr û silametîn hatî. Sax bî, spas. Navê te bi xêr bira tu xwe. Navê min Kendal hûn xêr û silamet hatîn. Ez ji xezoyê me em li nêv heyvên de mijûlî em weyî dî betalî îşê me şifêriya wan heywan e em ji vî demê salê nêv pazî de ne û ha hûn bîne vî demê em kaw ceyê û sêşadan dînê zivistan e û Wey dî hebe çêre hebe em canal çî ziyan o. Wey dî çêreyek nebe em duê va berpalên her li va deyên her çêyînî û hine bizin mizin heye û wey dî hem hol hûn bînê nêv pazî der em rojê çar penca kawîl dînê û ha welê bi heyata me welê li bû. Şivanî xweş e an şifêrî? Xwedeh el bije şivanî xweştir e. Mû naçit nêv derdê va gurmgo va çixara û va îşê serê mû pê bêşî û ne xweştir e. Em wel bî şivanî şivêlî xweştir e. Erê xwedê şivanî xweştir e. Mû nêv heywana de ji hesê min ji nêv gel qebalxa insana çêtir e. Erê wela. Dema mû nêv miha da bi, wey heçku mû huzûr girt nêv xwe doxa daristana da mû dibîne xwezaya Botanê da mû nêv miha da bigerê bawer bike heçî me temaşe bike bijî xwezaya em şûna birayê Kendal bûya em nê ma mihên Rise da bûya binya çiyê Cûdiyê Mirada gundê Xezayê em ne şifêr şif birayên me şifêr jî Xwedê nesîbê baş bide wa Xwedê Teala qismetê baş bide wa ne şifêriyê bikin îş û karê xweştir bike. Amîn. Xwedê heywan jî mehlî me îşê bab û kap Bo bobîgên me ne. Hemû hingî me dîtî bobîgên me însankî ji ber û pê de gelo navî hebî, şivaniya wî hebî, navû deng bî, hiç heywanî dikir. Ez xwe heywan bî. Navê wî bi xêr? Navê wî Hecî Emerê Miheme bî. Belê gelê wî nê hemî kes nas dike. Hecî Emerê Miheme xelkî gelo nas dike. Gelo hiç pazî dike, hiç xwe şivanî bî û welê hema heyata wî şivanî wî hebî yo jî ne nêv pazî de bî yo sebrê wî nelihat. Xwedê boy me jî welê ye. Xwedê metên min jî welê bî. Mamê min jî Xwedê nû saxe Mihemed Emer ew jî welê ye. Hema welê heyata me û oyla me hiş heywanî dikin. Em hijî dikin, em ne hiş pazî dikin, hiş pazal dikin. Sebrê me lê ditê. Nêvde huzîra huzîya em nêvde dibînin. Ji me re xweş e. Sebrê me pê. Bizin jî hene ji xeynî me. Belê bizin jî hene. Me hene bizin mizin jî heye, hene paz jî heye, hene zoyel govê de ye. Ev yê stawr e. Em jî welê hene heykin dî milgî cih û cih xweyî dikin. Hem welê heyata me nê 15 bena me firattir em huzîrê pê dibînî. Hem welê ya me em nê 15. Xwedê quwetê bide gel sax Ser serê me hatîn ser çavê me hatîn. Ser serê me xêr û selamet. Ku hêja navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Xwedê te bêle, hîn ser çav hatî, hîn xêr û silamet hatî. Ez gorî Xwedê hema zarokên me hiş heywanê likin, ji xwe re heywan xwe likin. Tu kedî niza bikin, hema ji xwe re heywan xwe likin. Bawer bike ji hey biqede Ji heywanxweykirinê xweştir tu tişt nîne. Xwedê hema em ji vê zanî vê xweyî kî em ji hema ji xwe re heywan xweyî kî û tu êjdî ji me nayê zarokên me ne şifêrin û hema ji xwe re pê heywan xweyî kin hew ji edara xwe pê dikin. Xweyîkirina bizina xweş e an ya miha? Xwedê ya miha cira miha xweştir e. Erê Xwedê cira bizina piçkê ne xweş. Mesela tu ço roja min tu kebarê rabî tu çawa Pazê xwe hetoyê bûyê tu çend ji oliv didiyê, tu çend ji ovê didiyê, tu ji me re bijî. Ji rojê sê çar dan pîtilkî û avêlkî ber û ha em welilkî em pîtilkî û em avêlkî ber û. Gote yo nîska ye, yo genim e, yo moşko ye, yo çi ye? Li dînê û em ya nîska li dînê û em hema çi hebe em li dînê em hin balî li kirê li dînê û. Belê. Hûn deşta Sirûpya de ko jî zehf e zaten. Meha temîz û tebaxê her. Şikirê Xwedê ka me heye û em ceyê me zehf e û ka me heye û şikirê Xwedê em cê nakirî em koyê nakirî şikirê Xwedê aha. Xwedê silametiyê bide tu gel sax bî. Xwedê te bihêle Xwedê he bê bela bike. Mamo bankê te dibêje avê bidin pirs. Me jî tu girtî bêje hî nebî pitpitoyê ser serê me. Em ê biçin çend gotinê jî bisînî ne Ser çavê me hatîn, ser serê me hatîn ji wê dê heta vê dê ser çavê xwe. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Xelîl. Birayê Xelîl tu vêze çi kar dikî tu çi îşê? Hovî heywanê heve mijûlem tu kar dî nakî. Xwekirina tu xweş e nexweş e? Xwedê wekîle nexweş e lê viya min çi bikem mecbîrî me heme. Erê wala. Xwedê ji te razî be. Tu gelê sax bî. Te got dayika me ka ecele avê bîne me sekinandibî. Heywan têne. Heywan têne nasekin ha barbara wî tê dizergî û av tê denîn. Belê Xwedê quwetê bide, Xwedê bereketê bide. Razî be, rehmet dê bavên hewe. Tu gelê sax bî. Tu bernadî her dem govê de ema. Na Xwedê em li berdî, roja xweşî ve em li berdî ya baran pişt xwe li govê de. Derên lê bigerê hene an nîn? Xwedê kêm in. Na hemî der genim in. Hemî der kirîne zer'û û ziyan û. Belê. Xwedê halî wî intawan nexweş e û hem mecbîrê xweyîkirina wî jî kî û. Heto genim ronebin xweykirinê nexweş. Genim ronebin Xwedê xweykirinê nexweş e. Erd teng bîne. Belê rast e. Piştî erd teng bî heywan nayê xweykirin. Ama. Maşallah ve ket adarê hemû bîja ve de gewê çêbi. Li hê zozana çû 5 meh dî çêbi nemaya. Geya hê ne çêbiye Mihemed. Bes yê çêbi yani şîr û pê. Şîr û pê de xwedê şî xwedê gelek çêbû vê camane. Demê çêbîna wî ye. Êde bila mama xwedê rehetiye bide te tu bînî xêr xêr û selamet. Xwedê selametiyê bide. Sağ Navê te bi xêr? Harûn Qaraslan. Ser çava Harûn halê te keyfa te çi ye? De baş e zarok hore li gerê borê roja xwe li boyîne. Tu berpirsiyarê zarokên gundê Xezayê ne, ne waya? Evet. Tu berpirsiyarê boyî. Evet wala waya. Yanî tu bijî ez pîşê rojê de ez ê bi axayê hewa û ez bijî kê werin vê dê û herin wê dê û hûn kî va biçî herin tu berpirsiyarê wayî yanî. Belê abi. Baş e tu sax bî. Baş e me tu dîtî. Me em izna xwe ji te bixwazî em nigol nêva gund bigerê. Izna te heye em nêva gund bigerê em dîmena bikişînin em ber. Serbest abi bigerê. Em serbest ê dewlet tu sax bî spasiya te tê tu her hebî. Me ca hevalên te gotin ev hemî dengê wî gelek xweş e. Tu xwe zanî Belê. ez kurê Ednan Hecî Hacî me Belê. dengê bûyî min xweş e ez kurê yî me dengê min ji gê xweş bû. Wala ez nizanim. Ez min nigot tu dîtî. Hevalê min ê bizane. Newaya. Ê nebije hevalê min zanim. Rast e. Wala rast e. Ev newîrin bijin ne rast e. Te tirsandine feqîro. Bila bielime. Ê de baş e. Ê ka kerem bike de bije. Hêlînê watîtiyan malik vêranê şemlê lê şemlê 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 mala waranik şemlê Hêlînê watîtiyan malik vêranê şemlê lê şemlê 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 mala waranik şemlê lê hêlîn çekirtanê lê wem Tu sax bî û hêlînên wa tîtiya û wa mîşka û wa tîtûka te got em spasiya te dikê. Hevalên te ji holê te bêje kî va biçî tê kî va der derbas bibî? Na min ji xwe re nêv gund gerê. Ne waya? Bêje çi astengî gund heye nînin? Di heyat heyata me. Ne waya? Walla rast e bawer bike rast e. Tu çi de gund diçî ser koniyê tu çi kî de digerî? Got gerayî. Erê. Ah em li çûyê dî. Hûn çi dikî wê de mesela? Em ji xwe re li çî nimêj li kî demê yê malê bang de em ji xwe re li çûyê di rûnê. Ji xwe re ah. Meloyê wir jî tu yî? Em ah. Tu pîşiya we nimêj dikî yan ew pîşiya te nimêj dike? Ez li kê ca jin piş min re likin. Ne waya. Eyvallah. Hemî şûn te ve nimêj dike. Evet. Ê Xwedê emrê dirêj bide heve tu her hebî. Tu her dem maşallah tu hem meloyê wê, tu hem axayê wê, tu hem dengbîjê wê maxa maşallah hemî miqama ji te çêdibe. Serketin şev re xatirê hev. Hadi. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Heyfxan e. Xwişka Heyfxan halê te, keyfa te, tu di baş î şila? Baş e, ser serê min dengê bo te, ser çava hatî, xêr û silamet hatî, nêv gulê rehane hatî. Maşallah te gotinê min hemî çi te ez belemiş kî. Em em çi bikî man em dî seyre te dike mecbûrî wer te bêjî. Erê wala. Te çi çandiye bîstanê xwe de maşallah? Min tibrê çandîn. Başka? Û me bersilkê çandîn, min marûlê çandîn, min bexdanûzê çandîn. Erê Xwedê me evê çandî. Maşallah Xwedê sare silametiyê bide te. Tibrê te jî gel spehî çêbîne ne waya? Erê Xwedê ne ev yê paşiyê ne. Ev yê paşiyê ne. Yên ewil gel spehî bî. Erê wala ev yên paşiyê ne. Tu çi bi çi wey dî vî baxçeyê de ji xeynî tivrin, marûlin, Maydanoz e wey dî tu havîna çi diçînî? Ez havîna bacana çîne, xiyara çîne, bacan reşka çîne, bîbera çîne. Wexta tu jî hatî tu hemî tiştê xwe dirê malê diçînî. Erê, erê xwe dê mane ne welê bi newê kirînî. Erê xwedin dî giran nayê kirin hemû buxçê xwe em çêdikin. Xwezî da xwişka Heyîfxan hemî kes wey te li hevdoyê biyo holî baxçê xwe biçanda tiştê xwe heşînayê xwe dirê malê keda xwe dirê malê biçanda holî. Nere xwedê hekîm te ez çînime. Ma ez çi bikim? Em ez ji bo em betalîn û em ji xwe re hiltikîne û zarok pê ew digê çêdike em ji xwe re çînîne. Bila Xwedê quwetê bide te, tu her hebî. Te tu ser serê me hatî, ser çavê me hatî dengê bota. Navê te bi xêr? Ayten. Xwişka Ayten keyfa te, halê te çawa ne? Allah baş e şikrê Xwedê baş e îdare em jî li qedînin zarokên hûr in. Em ê holê nanê xwe pêjin û. Bila Xwedê quwetê bide te, tu her dem xêr û xweşî de bimînî. Xwedê ji te razî be, Xwedê her hebe, hûn her hebin. Tu sax bî. Wellahî em jî ila ser Tanya û Cûnya û Kodîna û deşt û zozan û gunde em her dem digerê. Me gamê bijî xwişka Ayten ka halê te çi ye, rewşa te çawa ye? Baş e, Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide. Rewşa me baş e, îdare. Em ji gil gunda de ne, em ê jiyana xwe borînin, ma me çi kin? Gundê Xezoyê ji xwe bawer ke hemê gundan xweştir e. Ava wê heye, koniyên wê hene ne wele? Belê wela konî her çar milê konî ne. Çend koniyê gundê Xezoyê hene dayê? Konî xwedê hingî te belê konî. Nanê me jî ma şewitî matî do. Ev hemî sincê sincê min bî. Me tu axaftî nanê me jî şewitî temaşevanên hêja. Dayê koyê ten xwedê min yoxun baxê me re dayê xinho. Jiyana gunda şiya bajara xweştir e. Belê, belê, belê wela. Jiyana me jê gunda xweştir e. Piçe zehmetên wî tiştên wî hene. Lê xweş e. Malûme heta mezetê qelezyûnên wan nîne, tiştên welê îmkanên me yê xweş nîne lê welê jî yê bajêra xweştir e. Çend gevê to taskanên xwe çêkirî bajara du nanê simon dikirin taştê heye şîv nînî şîv heye taştê nînî ne wele? Belê wela eynî wele. Jiyana gunda gel ji yê bajêra xweştir e, îmkana wî xweştir e. Erê xwedê. Ew çilê kanûnê ye çiya berf û baran û sir û seqeme pê de mûşiqey bihar e ne wele? Belê wela. Erê wela ave niha tov e, xwedê avakî xweş e. Jiyana me, heyata me jê bajêra xweştir e. Bêhna min gunda de ferettir e. Erê wela em ê pîstanê xwe çînin û tiriyên xwe û tiştên xwe ha holê. Xwedê quwetê bide te, tu bimînî xêr û xweşî. Xwedê îmanê bide te, ser çava hatî. Ka kerem kin herim mal çayegî, qehwegî vexwin. Sax bî dayê spas. Belê temaşevan hêjam dengê bûtan ked û xebatê xwe li gundê Xezayê binyat çiya Cudiyê Mirado pîşberê me jî Zaxoga Bahdîno em dikîn. Niho jî birayê me Tariq çend gotin û nêrînên wî em ê bistînîn. Birayê me Tariq ew jî piştgirî ji ber min jî direve temaşevanê hêja. Ka halê te, keyfa te, tu çawan î, tu baş î birayê Tariq? Baş e elhemdullah Mehmet abi te çi dikî çawa yî? Wellahî tu sax bî ez çavê te maçî kê tu her dem xêr û xweşî û seyarn û govend û dîlana de bî wey seyarna îro. Tu gelek sax bî spasiya te dike. Xwe bide vêdê. Tu hatî seyaranê îro? Na xwe dem nêv gund de bî wele hewa xweş bî me gamê derkevî hewa gistê nê piçkî. Tu ser çava xêr silamet hatî. Çav nedeşê. Halê te, rewşa te, jiyana te çawa ne vê gundê de? Baş e elhemdullah li bor e em ji ber qedera xwe sekinîne. Rast e. Ji xwe qedera me bê mexbere jî pîşberê me ye. Her suna me li wê de ye. Cihê me yê sone ew der e belê. Vê de seyan e, wê de goristan e. Mane heya ji wele mane. Ev Xwedê vêca. Di mile ek mile we ek mile ve. Ser vê xwe dewlemend kî hatine û kî çûne her sûna me meqbere giran û daristan e ne waya? Xwedê mane to xwe jin zanî tarîxê de ve nêzîka basta 3-4 hezar sal e ki tarîxa Mezopotamya. Ya ya tê zanî vêca kal wê çend hezar sal e neyê zanîn ji. Yên niho emî yên ji pêşiya me em yên piştê xwe zanî lê em yên ji pêşiya xwe nizanî ka vêca piştî me kê tê kê çi. Lê ema hecî bê ser vê axê ji wî re şans e siîd e çunku ev axe axe qedîm e ne welê ne welê cihê we ji tirba niha li wî milê he ser cihê cudî yanî ji wî milî ve em ji xwe şansli hilbînî. Tu çi diçînî dema tu genim diçînî, nîşka diçînî, noka diçînî hevalê Remezan got tarim e gund e got yê erdîgarî yê tişta diçînî birayê me Tariq e. Ji xwe aîla me wî îşî dike lê ez xwe xwendekar ez mektebê dixwînim. Tu kî de dixwînî? Ez li Mêrdînê dixwînim. Artuklu Üniversitesi ya dixwînim. Bila serketin ji te re. Eyvallah rehmet li min te ser. Tu her dem xêr û xweşî û seran û govend û dîlanan dibî wey îro. İnşallah. Bêje hevala ku dengê wî jî xweş e, ku strangê bêje. Ya ana hevala hevala ji henekî ve ku. Belê wallah. Hema te çi got me qet. Xwedê dengê min gel nexweş. Wallah dengê min. Ê nexweş be em ê bijî sihet nexweş, nexweş e dengê te. Ne Xwedê dengê min gel nexweş. Gel nexweş erê wallah. Ê dewlet tu sax bî tu bînî xêr. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Dewran e. Ser çava Dewran tu bî mêvanê me, tu xêr û silamet hatî. Wî ji xêr hatî, ser sê me hatî, ser çavê me hatî. Ji hevalê Dewran ev xwe hevalên ciwan hemî ji ku berpirsyarê me, mezinê me got hevalê Dewran e. Tu heva helo vala tê kî va biçî, çi pirsê tu şo dikî holî. Belê. Yo ma ew ji xwe ji xwe ez mezinê me, ew sê xwe. Ew Bê qaside xebê we. Belê. Ya dî de jemên hatî na avga xwe em heyêval tê vêdê ji xwe re rûnê ser vê avê ji xwe re çeyfêlkî mane ava me taze Xweş e. Tarîxa me e xweş e. Ev navê vê konyê çi ye? Jê re dibêjin çi? Em jê re dibêjin konya gê. Konya gê. Ne gê me ziyareta me. Hem mexbere jî ziyaret e jî. Ov e jî. Hecikê bê fatîhekî bixwîne xêra xwe. Ji ber qasê ji baş e ji ber qasê re ji û şivana re û pez û mezê me li tê vê dê cana ava xwe dibe xwe. Ji wê qasê re em ji vê kaniyê dikî. Ji xwe sê de ila pîşiyên me dibêje av û avayî. Ewilê av nîga avayî ne wele? La eyn wele rast e xebê. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Metîn e. Birê Metîn keyfa te, halê te, jiyan çawa dimeşê? Baş e xalê Miheme, sax bî. Em ji xwe re va dirane xebidîn. Tu ser çava hatî. Hevala got dengê wî xweş e, goşta restorangê bîje. Dengê min ne gelek xweş e, ser xwedê te bêjim min. Ê tu ser her du çavê min hatî û kerem ke. Evîna te kul û derd e ya ya Ti dûrê min î te wez xistim ser de ya ya Evîna te kul û derd e ya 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 Ti dûrê min î te wez xistim ser de ya ya. Tu çend sala dosta min bê yê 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 Hawara Xwedê çawa yekê dî bê ji xwe re bibê yê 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 Tu çend sala dosta min bê yê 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 Hawara Xwedê çawa yekê dî bê ji xwe re bibê yê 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 Agirê te girt û ket kezebê yê yê Ax mirin xweştir e ji vî halî ye. Agirê te girt û ket kezebê yê yê. Ax mirin xweştir e ji vî halî ye. Ax xweş derdê yê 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 va nezana ya ya. Em xistin ser va ezmana ya ya. Ax xweş derdê yê yê va nezana ya ya. Em xistin ser va ezmana ya ya. Heyfa evînî erzan e ya ya. Ax mirin xweştir e ji vî halî Xalê Mihemed. Tu gelek sax bî. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Spasiya te dike. Bawer bike min bigota te jî vê stranê holê xweş bîje. Min nizaniya nehata bîra min. Tu her hebî, dengê te, rengê te her dem dinyayê be. Razî bî Xalê Mihemed tu her hebî. Mama navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Beşîr, Beşîrê Mihemed Remezên ji qezayê gundê Brahîmê Hecî Osman. Jiyana hewa gundo çawa ne? Tu vî gundê ve çend sala ava bûye? Çend derheqê gundo tu ji temaşevanan re bijî em gelek kêfxweşî û kerem ke. Emrê min dorê 55 sala emrê min ê kî ez li kiçka xwe de ez li têk de ez li vî gundê hede mezin bîme. Nêv heywên de, nêv zeraetê de, nêv deşt û zozan em li gerayî, em li koçeriyê li gerayî, em li rûniştîne ji koçeyê me dev jê berde em rûniştîne vê deşta he. Em vî îşê he, vî emlê he, zarokên xwe xwe pê keda destê xwe em xweyî likî û em holê yaşan miştil bî. Gundê me gundekî boş e, dorê 150 şêst mala em tê henî. Kes xerîb ji gunda nîne, hûn em milat hemî pismamê hevdu, mirovê hevdu ne, eqreboyê hev xwe ne. Em hemî mirovê yekî, em pismamê yekî ne, em ji me re dibêje Elîcano, mala Mamedanê, Xezayê. Em hemî mirovên yekî, em pismamên yekî ne, tu şikayeta me ji du nîne, tu em ji du keyfxweş î ne. Çend gundên taya Silopya de hene? Ez temamiya neta wê nizanim lê hema dorê 20 seh 40 gundên tawa wê heye. Mamo 20 20 e, sih sih e, 40 40 e. Ya tu dizanî çend gundên we tu navê we ji me re bêjî em ê bêjmîrî. Baş e. Em ji milê Cizîrê ve em bê Guruga heye, Birikê heye, Xolan heye, Bilinda Darê heye, Babindeq heye, Zîrîstan heye, Besta Belega heye, Gawîta heye, Cêrbîga heye, Başwan heye, ez bêjim te Xezayê heye, Xezayê heye, ez bêjim te ev gundên heydî yên Toqyan heye, Bedrû heye, Nêrwan heye, Hevinga heye, Korava heye, Sofî Salim heye, Serê Biyê heye û bêjim te hê wê hê heyî hê tazin navê we hê ez nadirê xê dû. Wê hê heyî gundên ta zehf in. Ev bêlgeha ya tan e, mintaqa tan in. Ser êjmara hewe tay yên Silopyo, yên Cizîrê û yên va gunda kêm zîde çi xwestî hene yanî? Gelo texmîna me de dorê 3000 4000 însan mal tê hene. 4000 4000 4500 belkû 4500 mala jî zêdetir ta yên li Cizîrê û Silopiya de wî heye. Heta 5000 jî wala bilir. Hema her tu zîde dikî, her bên tu zîde dikî. Ne zêde bîne, cuda bîne, gêncên wa, ewên wa, zarokên wa cuda bîne, gelek boş bîne. Wey êjmo te te got 10, 20, 30, 40. Ne waya? Eh, eynî welê ne zêde bîne. Xwedê silametiyê bide heve tu gelek Rehmet lê bavê te û hûn gelek xêr û selamet hatî ser çava hatîn. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan gundê Xezayê pîşbeyê çiyê Cûdiyê Mire de hatine dawiya bernama xwe Silam û Rêşa ro xatirê hewe mamostê herî mezin Cemalê Mihê çû ser dilovaniya xwe Xwedê Teala cihê bêxê cinet û malbata wî ro jî heçî hêjîkiyê wî re em sersaxiyê dixwazî û silam û rêşa ro bimînin xêr û xweşiyê de.